navçeya Erdîşê ya ser bi parêzgeha Wanê Velbakurê Kurdistanê di bendava Koç Köprü ya li geliyê Zîlan de mirina masiyan zêde bûye. Bendava Koç Köprü di navbera salên 1978 û 1992 de li geliyê Zîlan hatibû çêkirin, van demên dawî gelek masî di wê bendavê de dimirin. Sala par kev zeke kesk girtibû ser wê ava ku di bendavê de diherike. Ew av ji aliyê xelkê ve ji bo avdana zeviyên çandiniyê tê bikaranîn, ava mayî jî diherike gola Wanê. Ji ber santrala hîdroelektrîkê ku li ser wê ava ku diherike bendavê hatiye çêkirin, berê cem bo aliyekî din hatiye veguhestin, ev jî dibe sedema kêmbûna ava wê bendavê. Tê gotin ku ji ber santrala hîdroelektrîk oksîjena di nava avê de jî kêm dibe û masî dimirin. Welatî dibêjin mirina masiyan di du rojên dawî de zêde bûye. Her wiha kesên ku wan masiyan berhev dikin jî nayêne hişyarkirin. Heta niha rêvebiran ji bo rêgirtina li ber mirina masiyan tu tedbîreke berçav wernegirtine. Em ê yekser biçine Wanê bi rêz Zeynelabidîn Çelebî ku bixwe jîngeparêz û her wiha berpirsekî saziya çemberê ya jîngeparêziyê ye li Wanê di heman demê de civaknasê jî li gel me ya zanyariyên zêdetir li cem wî ne dem baş bi rêz. Dem baş. Belê. Ez bawer dikim hûn rewşa geliyê Zîlan gelekî ji nêzik ve dişopînin. Îro jî we seredana wir kiriye. We çi dît îro dema hûn çûne ser geliyê Zîlan rewş çawa bû? Ez jî silav û rêzê xwe ji we hemî temaşevanan re pêşkêş dikim. Bi rastî jî xemgînîke pir giran e em ana tê de dijîn. Geliyê Zîla dîrokê de şûnekî wî pir bi qedir û bi qîmet hebû lê berê çend sal berê rûreşîke zêde anîn demrek li wir xistin komkujîk lê peyda kirin. Daxwaz dikin armanca wan niyeta wan ew komkujîke din lê pêkbînin ev jî li ser xezayê, li ser talankirinê ye. Bi rastî jî li ser vê esasî wek we anî ziman li wir bendavek heye. Bendava Koç Köprüyê lê belê salê borî da jî anîn hes li wir çêkirin li ser hîdroelektrik santralekî ew çêkirin li wir. Zêdetirî wî jî li ser avê geliyê Zîla bendavê da çemê geliyê Zîla sê hev çiqî wî hene, sê hev milê wî hene. Li ser wan mila jî teqrîba 20 hev gund heye li wir. Ew gund jî hevekî ji kontrolê derketine. Yani xelkê me gelê me dîwarî de hinekî ji kontrolê derketiye. Ya lê çi dikin kek Zeynel mesela ew gundî gemara xwe pîsatiya gundên xwe kanalîzasyonê berdidin ser çem? Aynı wisa yani çopê xwe gemar bi taybetî jî hûn ê ev bikin ê tewla gomê xwe xaniyê xwe cişon berdidine çemê geliyê Zîla ew çem jî yani ya lê wî teknîkî ez belkî dem tune be zêde ser biaxivim. Temamî azot e. Azot ku întiqalê avê kir ew ajalê têda ku têda jiyan dikin ew molekûlê avê zindî temamî wî bênefes dimînin nehij dixe ew mesîl xera dikin. Ji xwe nexweşî ketibû navê da. Li ser wî jî ne ew tenê jî yani eva çend ro berê ez çûm bi Qaymeqamê Erdîşê re me hevdîtim têkanî. Min ev anî ziman bu em sazîkê ser jîngeparêziyê dixebitin. Yani eger ku tavek be, avek be, hewek be, axek be jiyanekî ji bo rojane nava xwezayê da ji bo me tenê ne ji bo her kes yani lewra ku ola wî zimanê wî irqê wî tiştekî wî tune ya xweza yani. Hewce em hemû biparêzin. Bi bersivekî ha ew damin got me hildaya programekî em ê salê 2023 da çê bikin ji ber ku umûdê xwe temenniyê xwe hêviyê xwe hemû avîtine 2023 çî bibe em jî nizanin em jî ew ê merak dikin bi rastî. Lê belê dikaribûn yani îş makînesî kepçek bişandana an ştek bişandana lewra ku çopekî ku atixekî di gundekî da ê salekî nagîje ya bajarekî mezin rojekî. Belê kek Zeynel niha divan dîmenê ev dîmenê li ser ekrana Rûdawê de
وەکە کو لەهیژی دوورە دەهەرکە ینی ئاوا لەهەیە لور دەهەرکە ئەو ژی گەلۆ نەبوو سەدەم کو ئەو ماسی بمرن سەری پێنجی بێگومان ئەوەویژی هەیە تەسیراویژی هەیە تەسیرا دودیا لەسەر لەورا کو هەر دەری ئانا مادەن کردنی ئۆجاغی مادانێ چێکردنە ئەو ئاو دیمەنێکیویش وەک حەریتی وەک خوین جۆرداتێ ئەو ئاو بەێ بەێ ئەو خوین ئەو چۆپا گوندیە ئەو لەهیا گوندیا کو شوشتنە وانە بن سەواڵی خود دشۆن گردنە قانالیزاسیۆنی ئەو قانالیزاسیۆن ئینتقالی چێم دکە و ئاژاڵی چێمدا ئەو ژیانە چەم دمرە کی مریەژی vê sibêz û çûm derdorê bendavê hinekî lêkolîn kirin heqet jî dilê miriva dişewite yanî em peyçîketine em divên em ê pêşeroja xwe xilas kin ew gelek nefer jî hem diyalê fermiyetê da ya dewletê da hem jî xelkê herêmê dixwazin jiyana xwe rojane bine xilas kirin بەێ ینی دەما پێش نافکردن وێ دەمێ دەوێ چوو وەرەکردن کەک زەینەل ینی لەگەل هشیارکردنا خەلکێ گوندیە دالیێ دندە وەکی دنیانی حکوومەت کەسێن بەرپرسیار دکارن چ بکن yani radar dikarin evî tiştî bikin yani xelkê me xelkekî zafê de werî de nehîşne çavî webe yani dikarin foseptîfekî bikolin her derê malekî yan 5-6 malacîkî bikolin evî bu şeklî telafî bikin yani çopa wana 6 meha tamam bu bişewtînî ser tijîkin yani eva zirareke wî xwezayê ra tune ye ewa yek ya dudiya gere xelkê rehabilite bikin yani milyona mirovê wan hene anha li ser pişta ketkarê wek me meaş distînin dikarin dihevînî wek psikolog em bêjin wek civaknas bişînin nava xelkê bine terbiyekirinê bê eva aha ne 20 sal şimdi eva problemê were pêşiya me ev pirsgirêkê derine pêşiya me jiyana me az zarokê me neslê pey me di talûkeke mezin dane dikarin evî tiştî bikin dikarin evê bendavê hez çêkirine ew hez lewra ku 500-600 metre jorê bendavê ye jorê barajê ye بەێ yani qet hewca wî tune bû ku were çêkirinê lê belê ew dera kom ku jiya galiyê zîlatê da çê biye li ser wênê bendav çêkirine li ser wênê bi hezara ton bêton kirinê ew xweza wê derê tarûmar kirine yani کەک زەینەل hûn weke meselen rêkxistin û komeleyên jînge parêziyê hûn çi dikin yan jî çi ji destê wetê hûn dikarin çi bikin yani em çi bikin ji xwe nahêlin awazê me derê nexwazin em bi saya ragihandinê û çapemeniyê de eger ku dengekî me derket li xelkê bela bû bela nebû jî xwedê firqa û me wan mesiyek anha çirpilma tê de heye nefes nadin em aynî wê rewşê danin yani bes hûn dikarin temaşe bikin bes dikarin temaşe dikin aynî wisa ama çi heye yani qe kes tiştekî neke jî qe em umuda xwe hêviya xwe ji ew ê bibirin em bi xwe dikarin hine tiştê xwe çareser bikin em dikarin biparêzin lewra ku em derekî xira bikin em ferqê damin ku sibetirê em ê werin wê derê da paldin em ê wê derê da xwarin bixwin em ê wê derê da merzelê me werin ava me were riya me were piya me were yani xelk gere hevekî wî yalî da hişyar be yani derfetê we bixwenînin kek zeynel derfetê we bixwe weke komele weke rêkxistin nîne hûn biçin li wan gunda bigerin ev tiştê hûn niha dibêjin hûn ji gundiya re jî bêjin em dibêjin em li her derî dibêjin evê derê yani karê me xebatê me em carê li deverekî ne carê li gundekî ne carê li bajarekî ne ya ku meriv di nava xwe da jî tenê ma hevekî ew jî yani problemekî pir ew e em hene cara diçin em dibêjin ya eva tişta xelet e gerek eva neyê kirinê tu gotinê me nayafirandin yani xelk jî zefî wînî zêdetirî wî di wê xizmeta sîstemê de hatiye perwerdekirinê de yani naxwaze ku zebî ziyanê wî an tiştekî ew bes berjewandiyê xwe rojane difikire ama em dibêjin pêşeroja zarokê te di xeterê dane di talûkê dane tu rêyeke şaş danî em umuda xwe nene sîstemê nedin dewletê ama em bi xwe hene tişta çareser bikin yani di vî warî de jî em dikin nakin tu çareserî çê nabe em vê sibê çûn yani komkujîk bû li pêşiya min yani sosret bû ecêbekî reşî giran bû li pêşiya me yani ew mesiyê nexweşî ketiyê em tînin ser sifra xwe ew ê çopa xwe em bi xwe dixwin ya ez hewqa giran bêjim yani ew çopa em berdidin wê avê ew mesî tê
شخو نخواشه دمره ام ویلا شی مسیح تینین بوی چوبه و هم بخود خون یعنی هم زیده دور نچن. بله آجا بنگازی ها من اوه هم رادار دولتی به تایبتی المختار گنده بارکی گران سر ملیوانه یعنی حتی اینجی که سیستمی رهن اما جی که شون داشتی گرب خلقی خورا رو بمینید یعنی نک وقت دمی هلبجارتنی ورن به علاقه که دوری انسانی نزدیکی انسان ها ایراده مجلس بگیرن یعنی اون هاتن بیش بوی خدمت تا که اونی وی خدمت نفسی را خو بکن بله اون نکن سبه اون جد بوی آویدا وقت بوی چوپا لحیا کد او آبکی وقت شیر جورده دهات اون جد عینی بوی چوپه را تکرنه وی لحیه تکرنه وی باراجه ده یعنی گلکی سپاس گلکی سپاس برز زین العابدین چلبی هر کس حشیار و ام خوازا خو بپارزن بله ام سوال خو بپارزن ام آجال ناویدا دجین بپارزن ام وی آوی بپارزن لورا ام مانه او مایه جدی ویدا تشتکی من ام وقت پنابر دجین بی والاتی دا ام دنا با خدا جبونه وقت پنابر اما سوسیته کی گرانه اگر ام دبی دستات شو بدگره جواد شو اگر کو ام هفر نبنه مقاومت هم نه طاقت قیمت کی قدر کی نه شخو یدنه جدو و ام آبیتنه دروا گلکی سپاس جواری دا گرام اینه که هشیار ببین گلکی سپاسیات دادکم که زین العابدین چلبی جینگ پاریز و جواکناس ده همان دمی دجی گلکی چالا که نوا سازیا چمبریا وانه ده کو سازیه که جینگ پاریزیه هر جوه دوره میوان مبو روشاوی چمی ایرو بچاو خودیتیش بروی که جیب راستی گلکی عاجز بویم